Bismillahirrahmanirrahim. Gelê însana malûme wê Rebê alemê însana çêkiriye û heywana çêkiriye. Însan jî zêde dibin û heywan jî zêde dibin. Heywan bi şefqat merhemet sebiyê xwe dinêrin. Însan jî bi şefqat merhemet li wan dinêrin. Îca em heywana li wirê bêrin, em werin ser însana, em însan rak sebiyê me tê dinyayê parî mezin dibe, em hîndî geleceka wî ya vê dinyayê Em düşünce dikin, em dibêjin sebiyê me çawa bibe, ger em jê re çi bêlin, xanî bêlin, taksî bêlin, em wan dişînin mekteba, em wan dişînin qursa, qursê soberberiyê, qursê îngilîzce, qursê erebçe, almanca vesaire em dibêjin bira sebiyê me jî hatî be. Bira sebiyê me ve doktor, ve öğretmen, be ve mühendis vesaire em van tişta tevvekî dikin. Îca min em ji wan re xanî disînin, em ji wan re êk periye bi erd disînin, tahsiya disînin vesaire. Baş e em sebiyê xwe mezin bikin, bira bi rehetî jiyan bikin. Pekî şika em tev xwe kontrol bikin, em ji bo zarokê xwe, ji bo axireta wan em çi dikin? Me heta îro çi kiriye, ji bo pêda pîlanê me çi ye, ji bo sebiyê xwe axireta wan em ê çi bikin? Gelo sebiyê me limêj dikin ya na? Sebiyê me rojî digirin ya na? Sebê me vira dikin ya na? Sebê me araqê dixwin, efendim diziyê dikin, haya me ji wan heye ya na? Ji bo vana pîlanê me ji bo sebiyê me çi ye gelê însan a? Bawer bikin ev tiştê ku em ji bo dinya ji wan re dikin ev ne hezkirin e. Eger ku em sebiyê xwe hez kin, em dinya wan jî ser çava re em bimeşînin, em ji bo axireta wan jî em tişta bikin yanî em wan hînê limêjê bikin. Te dibê bira re be limêja sibê bike dibê ya de sebiyê. Te dibê qîza te vekiriye bira çîma xwe bigire porê xwe bigire te dibê ya de sebiyê. Sebî nîne ku te bi sebîtî çima çima bi sebîtî em eğitime önemê didinê kê em dibê bira temelî wê saxlem be matematîk jî hatî be Türkçe jî hatî be fen jî hatî be ama çima bira sebîtî sebiyê xwe negire. Çima bira bi sebîtî limêj neke. Dibê ya dar ku ter be ditewe gava ku işk bû wê bişkê. Îja ji bûna Xwedê, ji bo sebiyê xwe, ji bo dinya wan em çi dikin, ewqa bêtir jî ji bo axireta wan em bikin. Yanî em hem dinya wan xelas bikin, em hem axireta wan xelas bikin. Wellahî ji sebiyê xwe îro em mesûl in. Kam derên soqaxa binerin sebî di çi halî de ne. Kurik di çi halî de ne, qêzik di çi halî de ne. Giş pirî wî ser û sebeb em dê û bav in ku em wan xweşik eğitima ewil li malê dest pê dike yanî paşê li mektebê dest pê dike. Îja em hişê xwe bidin sebiyê hişê xwe bidin serê xwe û haya me ji me jî hebe, haya me ji sebiyê me jî hebe, em ji bo axireta sebiyê xwe em xebat bikin. Hûn tev bimînin di xêr û xweşiyê de, hûn temam emanetê xwe de bin.